از ایج بردفکا دم پارتی خانم عایشهگل دوغان بپرسم نهاج انقره لگلمه یا عایشهگل خانم دم باش زور سپاس کو تدما خودامه بله براستی گلک مجاره کو ام لسر باخفن هنه از خوازم جمراسیما چکدانینه دست پی بکم جبر کو وجی دا خویانی لسر وی بلاف کربو و گوتبو برا روجنامه وان ناوی خواب نفسی ننجبو اکردیتاسیونه لینها خویای مراسیم زندی نابه چما گلو د دما دانینا چکان د پرسکریکا اولکاریه هبه اف پرس د سر گلک کسان ده دولت نکاره وی اولکاریه مسوگر بکه Heyvidar Hanım Rojbaş ve şanek hoş rukumyare dixwazim destpêkê de dengê we nehat min destpêkên gotinên we min nebihîstin. Bele ez dubare bikim gelo eger zehmet bele destpêkê gotin wê merasim zindî be niha jî dibêjin ew merasim zindî nabe wê bi were tomar kirin û wê bûyî rengî rojnamevan karibin ji ekranên mezin lê temaşe bikin gelek kes dipirsin dibêjin gelo çima pirsgirêkên ewlekariyê di dema danîna çekan de hebin dewlet nikare ewlekariya wê merasîmê misoger bike Rastî ez dikarim tenê sernavê organizasyona partiya me biaxivim ev yek ya dudoyê ev pirsa hanêj aliyê rayedarên devletê ve bên bersiv dayîn ya siseyê jî ez dikarim tecrüba xwe ya 2013 bêjim dema wekê rojnamevan em çûyîn û li wê derê me temaşe kir dema daxuyaniya 2013 ya xwepaş vekişandine belki bêj bîra we jî belki hûn jî li wê rojê li wî bûn niha nayê ji bîra min wî demî jî weşana zindî nehatibû kirin yek ew ez dixwazim bîra rojnamevaner jî wê rojê bînim ya di doyê jî pirsgirêka ewlekariyê pirsgirêkekî gelekî normale yani tedbirên ji bo ewlekariyê bên standin wî çaxî jî telefonê me ji me standibûn mînak weke weşana zindî nehatibû kirin lê kesên ku ji aliyê partiya demê ve hatine akredite kirin yani kesên ku serlêdanê xwe gihandine me wekê rojnamevan kesên ku me wa vexwendiye û em ê wa bibin heta wê derê ji bo vê gava dîrokî ew jî bibin şahidê vê gava dîrokî ew kesên hanê wê bikaribin vê merasîma çekdanînê bişopînin weke hûn jî zanin ne emin vê merasimê kesên ku organize dikin yani xweyîyê merasimê kesên ku wê çeka danin ew bixwene ev daxuyanî jî aliyê wa hatiye dayîn piştî vê saetê tişta ku em dikarin bikin ew kesê ku em ê bixware bibin em ê buware herin em ê pêşengtiya vê delegasyonê bikin yê ku êj Tirkiye herin ew wê bikaribin kesên ku ez dubare dikim akredite bûne yanî serlêdana xwe gihandine komisyona çapemeniya partiya demê ew rojnamevan wê bikaribin temaşe bikin lê xuyayê ku weşana zindî wê çênebe were xuya dike agahiya ku hatiye ragihandin me jî ji wê de welê fêm kir ku weşana zindî wê çênebe piştî ku weşana zindî betal bû kesekî akreditasyona xwe betal kir gelo yan her şande kesayetên we dawet kirine rojnamevanên ku akredite bûne wê weke xwe bin berdewam e plan proje proja me yani plansaziya me berdewam e plansaziya me de ti guhertin nîne ji bo ku şert û merc ji bo rojnamevan bikaribin nûçê xwe çêkin û ragihînin cihê ku lê dişuxulîn em ê her şert û merca çiqas eger îmkan û derfetê wê de ji vê re müsaidin em jî vêga nizanin ji ber ku em cihê merasimê nizanin xuyayê ku hin tedbîr tên standin ji bo ku divê miro şiyar jî bê Heyvidar Hanım yani demam em dibêjin gavekî dîrokî ye bi rastî divê miro her avayî vê bifikre çima em dibêjin gavekî dîrokî ye cara ewilî em ê merasimekî çekdanînê temaşe bikin em ê bibînin ev ne tenê merasimekî çekdanînê ye her wiha berpirsyariyek mezin
datîne ser milê hemû aliyên ku dixwazin çareseriyekî demokratîk û aştiyekî mayînde hem li Tirkiye hem li Rojhilata Navîn çêbehîca. Ew kesên ku dixwazin pirsgirêka Kurd bi rêw û rêbazên demokratîk bên çareserkirin divê tê bigihîn ku ji aliyê ewlekariyê her têrbîrên ku pêwîstî lê heye divê bêgirtin. Ev veşana zindî bê bila veşana zindî newêkirin. Ev ne pirsgirêk e. Yani bila saxî û silametî ev pêvajo bigihe armanca xwe ya aşitiyek mayînde û rûmet her tiştê ku pêwîst e divê bêkirin. Divê em fêm jî bikin, tê jî bigihîn. Weke rojnamevan, weke siyasetmedar, weke temsîlkarên saziyên sivîl ger hin tedbîr pêwîst bin divê bên girtin. Tişta ku dikeve ser milê devletê, tişta ku dikeve ser milê îro îca xwebnavê PKK fesih kiriye em bêjin wê rêxistinê PKK. Tişta ku dikeve ser milê wa, tişta ku dikeve ser milê Herêma Kurdistanê, tişta ku dikeve ser milên partiyên siyasî yên Kurd yên Tirkiye hemû kes divê berpirsiyar tev bigerin ji bo vê merasîma çekdanînê. Belê Ayşegül xanim beriya kurtedemekê me beşekî Kurd ji hevpeyvîna Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan belav kir. Hevpeyvîneke dirêj ev rûdawê rekiriye tê de dibêje dibe em ê jî di merasîmê de amade bin weke Hevserokên Dem Partiyê. Hûn bi xwe jî weke berdevka Dem Partî hûn ê di merasîmê de amade bin li gel hevserokan? Lijneya rêveberiya me jî vêyekê dinirxîne wê komek ji lijneya rêveberiya me jî li wê derê bê bi hevserokê me re. Her wiha her du hevserokên DBP yên berdevkên HDK ew jî wê beşdar bin. Lê ne tenê ev partiyên siyasî ji xeynî wa jî pêkhatên Partiya Demê hûn zanin em partiyekî gelekî dewlemendin wî awayî de em dixwazin hemû temsîliyet bikarbin wê rojê li wê derê cih bigirin li ser wê jî em hê dixepitin yani ez niha nikarim bêjim ev nav lê her du hevserokê me wê rojê li wir bin ihtimalek mezin ez ê jî wê rojê li wir bim û berdevkî grûpa me jî wê li wir bin û weke min gotî ji lijneya rêveberiya me jî ve gelek kes û hin parlamenterên me jî wê li wê de amade bin. Behsa bangeke nû ya rêberê PKK Abdullah Öcalan tê kirin hinek kes dibêjin wê vîdyoyek be vê carê banga wî. Wê kengî belav bibe gelo di roja merasîmê de yan berî merasîmê? Bendewariya me ew e ku bi vîdyo mesajek bigihê em dibêjin wê baştir jî bibe serî de heta niha em vê yekê dibêjin em dibêjin îca divê rêya grava İmraliyê jî vebe. Yani hin şart û mercên bingeha hukukî û siyasî deqine ku çêbe Öcalan ve awayekî aktif divê nava vê pêvajoya debe. Niha şandeya me ya İmraliyê Awilî çû Rêzdar Öcalan dît hûn zanin piştî wê hat Serokkomarê Tirkiye dît. Ev yê henê hêjayî gotinê ne mirov binê waxîz bike. Ev tiştê henê awayê sembolîk jî giringin navoroka wa jî giring e. Ev hevdîtinên henê em gelek bi qedr û qîmet dibînin. Lê çima em vasînor dikin? Yani peyamek bi video bandora peyamekî video em zanin ve gelek baştir jî bibe. û xek ji bendewar e hêvîdar xanim em niha cibînên gel dikin ji me tên pirskirin ji me dipirsin ji me nirxandinê wî dipirsin ji me dengê wî dipirsin ji me siheta wî dipirsin ji me şart û mercê wî dipirsin ancak em bi rêya şandeya heyeta me yani İmraliyê çi ji me re ragihîne em dikarin wê ragihînin şandê jî ancak li wê derê hevdîtina ku dikê dikare ragihîne lê seran ser ew biaxive seran ser ew bikarbe bi gel re bi rêxistina xwe re bi derdorên ku fikr û ramanê wa heyîn derdorên ku dixwazin pirsên xwe yekser ji wî bikin ji Rêzdar Öcalan bike ne çêtire qey baştire çêtire û şert e jî yani pêwîstiyek welê hebe
divê miro îca wê pêwîstiyê jî holê bi vî rengî nehêlê bersivê bide û bikarbe peyama wî jî bi awayekî vîdoya bê zindî bê ragihîne hem rêxistina wî hem raya giştî ku bendewarê daxuyaniya wî ye, bendewarê dîtina wî ye, bendewarê sehkirina dengê wî ye. Hîviya me ew ku va rojên pêşiya me de ev peyam jî bigihê. Berî merasîmê Ayşegül Xanim peyama ku wê bê belav kirin? Berî merasîmê em hêviye ne, belê rast e. Belê. Çiya merasîmê em hêviya peyama wî ne. Belkî heftiya wî jî me gotibû. Belê, piştî merasîma çekdanînê êdî vaye dema wê kêliya wê roja wê hate destnîşan kirin. Piştî merasîma çekdanînê gava yekê ku wê li parlamentoyê were avêtin wê çi be gelo êdî bingeha hiqûqî wê were amade kirin bi kêmanî girtî bêne azadkirin girtiyên nexweş girtiyên siyasî? Hêvîdar xanim, mesele ne tenê mesela girtiyên siyasiye, mesele ne tenê mesela girtiyên nexweş e, meselek ji vê firehtir e. Niha hemû heps û zindanên Tirkiye vala bibin jî heger em bingehekî hukukî û siyasî pêk neynin ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd, rê û rêbazên demokratîk newin afirandin, pirsgirêka Kurd çareser nabe. Elbet ji bilî vê pêvajoyê jî girtiyên nexweş divê bên ji xwe zû de divî bû bên tehliyê kirin. Girtiyên nexweş çima ev eziyeta çi ye, eza çi ye li wan tên kişandin. Divê ji xwe heta niha derketman. Ev yek. Yê didoyê girtiyên siyasî ji xwe divê sep fikrên xwe an jî sep siyaseta xwe newin girtin îcal Tirkiye. Divê ew jî bên berdan. Ev mijarên henê ji xeynî vê pêvajoyê tiştên ku divê bên kirine. Em niha ev êrişên ku li ser muxalefeta opozisyona herî mezin wekê ku tê gotin CHP tê kirin li hember wê jî helbesta me ev e. Ti kes bê ku suç hê derneket bê holê hê suç teyîd nebîbe hê hiç aliye mehkemekê karar nehatibê dayîn nikare bê girtin. Ji xwe divê ev bên kirin. Lê binêrin bi awayê navkirina ewlekariyê bi salayê me çi hinda kir. Niha destpêkê de we pirsî çima dewlet nikare ewlekariya vê merasîma çekdanînê bistîne ne wê we pirsî. Qesa wa çi bû weke devleta Tirkiye min welê fêm. Belê. Lê em dizanin ku her roj ji pêşiya vê pêvajoyê hê jî ew tehlike heye, hê jî însan wê fikr û gumanê redijî. Her roj li Herêma Kurdistanê êriş de hatin kirin, êrişên hawayî. Ne wê? Belê. Li Rojava her wiha êrişên hawayî de hatin kirin. Ewlekariya Herêma Kurdistanê bi xwe seb vê şerê henê nebû. Nîne. Ev tiştên henê dema em behsa bingehekî hukukî dikin, înkarkirina Kurda rast e. Saya tekoşîna Kurda îro îca ti kes nikare Kurda înkar bike. Ti kes nikare bêje Kurd tune ne. Ti kes nikare bêje zimanê Kurda nîne. Ti kes nikare Kurda tune bihesibîne. Li ti derê her çar aliye Kurdistanê ev mesele welê ye. Lê dema em behsa hebûna Kurda dikin divê ev awayê hukukî jî bênas kirin. Lewma komisyon gelekî giring e. Çima giring e? Ev kesên ku wê niha çeka danin. Hejmara wa 20 bê, 30 bê, 40 bê, 10 bê fark nake. Ev kesên ku wê çeka danin hem welatiyên vî welatî ne? Ev wê çi bikin piştî ku çekê xwe danî? Wê bixwazin siyasetê bikin. Weke mînakê ez dibêjim. Wê çi rengî siyasetê bikin? Wê li kî derê siyasetê bikin? Wê çawa bikin? Bingeha waya jiyana wa yê hukukî û demokratîk çi ye? Mafê wa çi ne? Divê em va mesela va mijara bikarbin li Tirkiye bi awayekî azad nîqaş bikin. Awayekî azad bikarbin li ser va fikrê xwe bêjin. Fikrê me cida jî bên. Fikrê me hevdû negirin jî fikir dikarin azad biaxivin
و لسر وان مجارا شیروه بکن گفتگو بکن که بکاربن چاره سریه که ببین. بله دوی چارچوبه ده عایشه گل خانم کمیسیون و کنگی بجه و گلو کمیسیونا پارلمنتوی روژه که و یا دیارکری هیا یان او جیل هیویا مراسیما یازده مهینه ام دبیجین کمیسیون درنگ جمایه شپیشیا به 6-7 مها مگو کمیسیون دوی آوا ببیش خواه MHP و بانگوازی نکر بود اما باکه پارتیا دمی me bangawazîya komisyonê kiribû wî demî daxuyaniya MHP nehatibû jî. Ji ber ku tecrübeyên me bûran dine heta nihal Tirkiye komisyonekî bi awayekî demokratîk saz bûyî hemî partiyên siyasî lê de têde cih bigirin şert e ji bo ku ev pêvajo bikaribe hem bingehekî hukukî pêk bîne hem jî aliyê raya giştî ve hin pirsên ku tên kirin bersivan wa ji zemîna meclisê bikaribe bide. Çima ez dibêjim zemîn an jî bingeha meclisê heta niha mesela opozisyon digot çareserî ancak bin sêwana meclisê de dibe ku bibêj bo pirsgirêka Kurd û pirsgirêka demokrasiya Tirkiye. Vayê em hemî amade ne. Xuya ye konsensüsek yani ittifakek nava partiyên siyasî de çêbûye. Xuya ye ku serokê parlemenê piştî ku em daxuyaniyê wî jî dibînin hevdîtina derî vê tîne ziman dixwaze înîsiyatîfekî jî bistîne. Nexwe em benda çi ne? Eve çek jî tên danîn. Eve bangewaziya Rêzdar Öcalan jî hat. Eve ji pekekî dakika evlî em bêjin yani rojek piştî bangewaziya Rêzdar Öcalan daxuyaniya Agirbestê jî hat. Piştî wê kongre kombû biryara xwe ya çekdanînê jî got. Biryarên kongreyekî jî hene. Gav bi gav nîzik dibin ji bo çekdanînê bibînin jî bi çavê xwe. Digotin raya giştî merak dike filan behvan eve ew jî nîzik dibe. Nexwe em hêviya çi ne? Xelk vê pirsê dike, hemî kes vê pirsê dike. Îca divê wext newê hinda kirin. Em ji demekî hem dîrokî hem gelek hêja dibûrin. Yani ev derfetên hani 100 salan carekî derdike vê pêşiya mirov û mirovatiye. Ev derfet bi awayekî baş divê bekar anîn bi awayekî hukukî bi rêw rêbazên demokratîk û bi ittifaqek giştiya Tirkiye jî divê li vê de pêwîstiya wê jî bêfêm kirin. Ji aliyê rayedarên Tirkiye be. Bel. Ayşe Gül Xanım pirsa dawî jî bira li ser hevdîtina ku pêwîst bû îro li gel Wezîrê Dadê bihata kirin lê hatel paşxistin gelo her ji ber van sedemê ku hûn behs dikin ew jî hatel paşxistin yan bi rastî meseleyeke teknîkî bû. Nexîr ev aliyê Wezîrê Dadê ve hat paşvedayîn sebeba wê jî ew bû ku tijebûna rojevê bû ji xeynî vê jî ti pirsgirêkên teknîkî an jî ji pirsgirêkên siyasî nînin rojên pêşiya me de jî wê ev hevdîtin pêk were. Gelekî spas xanım Ayşegül Doğan berdevka Dem Partiye tu ji Enqerê mêvana me bû zor zor spas. Xweş weşanek xweş were dixwazim